Ez ê behsa Keptagonê ji we re bikim. Ji sala 2011 ve ji dema destpêkirina şerê Sûriyê ve wî welatî gelek samanên xwe û çavkaniyên xwe yên darayî ji dest dan, ji wan jî petrol ku 33% ya berhemê navxwe yê niştîmanî pêk tanî. Ev jî hişt ku hikûmeta Sûriyê li alternatîvan bigere û nasnavekî nû ji xwe re peyda bike, ew jî dewleta Keptagon e. قضاء على خطر المخدرات من خلال التعاون فيما بيننا وبين الآخرين. Sûriye bûye navendeke serekî ji bo berhemanîn û bazirganiya bi madeyên hişbir. Ev bazirganî çi sûda xwe û çi ziyanê xwe bo Sûriyê hene? Çend kargeh û li kwî derê ev cûre madeyên hişbir ku Kiptagon e tê bikaranîn û berhemanîn? Li gel min bin ez ê çend zanyariyên hûr bidim we. Peymangeha New Lines ya lêkolînan ya Amerîkî di nûtirîn lêkolîna xwe de dibêje, di salên 2018 heta 2022 yan bazirganiya bi Keptagon gelekî zêde bûye. Lê gelo hûn dizanin ku piştî şerê Xezza dîsan zêdetir bûye? Çawa? Ka em bi hev re li van amaran binerin. Berî heftê cotmeha sala 2023 bi pênc mehan ti şer û pevçûnek li gel qaçaxçî û bazirganên madeyên hişbir li ser sînorê Sûriye û Urdunê nehatibû kirin. Lê piştî heftê cotmehê bi pênc mehan heşt caran şer û pevçûn derketine. Berî heftê cotmehê du kes hatine girtin. Lê piştî wê 31 kes hatine girtin. Bi heman awayî berî şerê Xeza bi pênc mehan 243 hezar hebên Keptagon hatine dest bi sergirtin. Lê piştî wê hejmar gelekî zêde bûye, gehiştiye 12 milyon û 20 hezar hebên Keptagon. Ev peymangeh, peymangeha New Lines dibêje, dahata hikûmeta Sûriyê ji bazirganiya bi Keptagon 5.7 milyar dolarê Amerîkî ye. Dibe ku hûn bipirsin li welatekî ku bi xwe vê madeya hişber berhem tîne, gelo nirxê wê çend e? Ez ê bersiva vê pirsê bidim we. Her hebeke Keptagon bi 10,000 lêreyên Sûrî ye. Wate dike mûçeyê rojekê yê fermanberê hikûmetê. Li Sûriyê behsa hebûna gelek kargehên berhemanîna Keptagon tê kirin. Li gorî raporeke navenda COAR ya lêkolînan li Qubrisê herî kêm 15 kargehên mezin hene. Ev ji bilî wan kargehên biçûk. Navenda serekî ya berhemanînê li parêzgeha Hemsê ye û bajarokê Besa ku li parêzgeha Laziqiyê dikeve. Berfirehbûna torên veguhestin û bazirganiya bi Keptagon li Sûriyê, Amerîka neçar dike ku dawiya sala 2022 yan yasaya Keptagon derxîne. Li ser wê êdî Amerîka û Brîtanya bi hev re gelek kesayetiyên Sûrî û Libnanî ceza kirin. Ji wan jî Tahir Keyalî ku xwediyê kompaniya Niptonos ya veguhestina deryayî ye. Piştre Yekîtiya Ewropayê jî pakêceke cezayan ragihand ku gelek kesayetî ji firqeya çarê tê de bûne. Lê ev bazirganên Sûrî çi kirine? Rabûn kompaniyên nû di bin nav nav û nîşanên nû de ava kirine, lê heman karî dikin. Weke nimûne ez ji we re behs bikim. Li şûna Niptonos ku ceza li ser bûn, kompaniyek bi navê Alemil Muhîtat hate avakirin ku heman karî dike karê veguhestina madeyên hişbir bi rêka deryayê. Şam, Keptagon weke çekekî ji xwe re bi kar aniye. Welatên weke Urdun û Siûdiyê neçar kir ku peywendiyê xwe pê re asayî bikin. Ne tenê ev. Sûriye kariye kursiya xwe li Komkara Erebî jî vegerîne. Lê gelo pirs ew e heta kengî Sûriye dikare vî çekî ji bo berjewendiya xwe bi kar bîne?